Silav roj baş hevan noçen nûçe me amade kirina dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Berê ku em dest bi bültenê bikin dixwazim bîrim bîra we vê êvarê saet di bîst û yêkan de Faysal Dağlî rojnameger Mîvanê min e. Em ê behsa encamên civînan Mûniyê bikin, Rojavayê Kurdistanê, pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê an hat didome, hevdîtina dawî ya heyeta İmraliyê bi Rêzdar Abdullah Öcalan re. Vana hemî em ê bi Faysal Dağlî re nîqaş bikin. Em ê guh bidin şîrovê wî ka çi dibêje. Bi taybetî jî pîlan û projeyên dewleta Tirkiyeyê di derbarê Şengalê, Maxmûrê, Iraqê de. Ka em binêrin çil benda min e. Hevan no. Niha di van deqeyan de berê ku ez bikim bültenê me dît ku li Tirkiyeyê gelek kes hatine binçavkirin. Hêzên dewleta Tirkiye dîsa avêtine ser malên Kurdan hem Vêsbê hem jî du hêvarê. Erê li Stenbolê bi taybetî avêtine ser malên Kurdistaniyan di ser dagirtina malan de herî kêm 10 kes hatine binçavkirin. Sedema van êrişan jî yanî serdagirtina malan de ji xwe tê zanîn Kurdbûna wan e. Wekî din tiştekî tune ye. Kurdbûna wan e. Heyeta İmraliyê ji giravê vegeriya hevanno em binêrin ka çi gotiye. Endamê şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê Mithat Sancar piştî ku ji giravê vegeriya diyar kir ku Abdullah Öcalan di hevdîtinê de gotiye qonaxa yekem ya pêvajoyê qediya ye. Ev hevdîtin civîna destpêkê ya entegrasyonê ye. Endamê şandeya İmraliyê piştî hevdîtina bi Abdullah Öcalan re derket ilkê têvî bersiv da pirsên rojnamegeran Mithat Sancar diyar kir ku Abdullah Öcalan ji şandê re gotiye ev hevdîtin civîna destpêkê ya pêvajoya entegrasyonê ye ji ber ku ev ya yekem bi dawî bû. Qonaxa yekem çû, qonaxa duyem. Yani qonaxa yekem hilweşandin bû. Fesihkirina pekekî çekdanîn, qonaxa duyem jî ji nû ve avakirinê. Avakirina Komara Demokratîk, avakirina tevlîbûna şervanan ya nava civakê. Êdî ew li gorî pênasê wan em ê rêz bikin. Ji ber ku ev gotinê hasas in, ne gotinê min in, ê ku Mithat Sancar dibêje, em li ser devî wî ana baxifin, ez tenê gotinê wî dibêjim. Mithat Sancar got civîn nêzîkê 3 saetan dom kir. Civîneke têr û tijî bû. Ji xwe birêz Abdullah Öcalan ji berê ve rojevên xwe diyar dike. Ew bi gelemperî mijarên ku em ê nîqaş bikin bi 10 xalan destnîşan dike. Civîn di wê çarçovê de berdewam dike. Öcalan gotiye ev civîn têketina entegrasyona demokratîk e. Qonaxa yekem bi dawî bû, qonaxa yekem bi biryara bi dawîkirina hebûna rêxistinê tekoşîna çekdarî vegirê de bû. Yani qonaxa yekem ew biryar bûn ji bo bi dawîkirina hebûna rêxistinê, ji bo bi dawîkirina tekoşîna çekdarî. Esasê qonaxa yekem fesihkirina PKK û danîna çekan bû. Ev biryareke stratejîk e. Pir caran vê îfadeyê hem ji bo xwe hem ji bo rêxistinê bikartîne. Öcalan got ev di aliyê min de biryareke stratejîk e. Öcalan erê me di qonaxa yekem de ji bo vê yekî gavên girîng avêtin. Em derbasî qonaxa duyemîn bûne. Em li ser aliyê entegrasyonê ku mijara herî girîng ya vê qonaxê ye dibe em ê nîqaş bikin. Yani qonaxa duyemîn. Em ê vê çawa birêve bibin. Binêrin. Dibe kêm zêde di vê çarçovê de axaftina me berdewam kir ya endamên heyetî wê Öcalan wî li ser rêya giştî ya ku divê qonaxa duyemîn de were şopandin nîqaş kiriye. Niha qonaxa duyemîn avakirin e. Hevan. Avakirinekê çi ye? Ji bo menfaetê Kurda wê çi were avakirin? Gelo em hemî mereq dikin ji ya herî muhîm ji bo Kurdan pergala perwerdeyiyê ye. Ne tenê perwerdeyî bi Kurdî dibe li gorî usûla Kurdan perwerdeyî were dayîn. Yani müfredatekî li gorî aydê Kurdan. Çawa? Yani êdî zarokên Kurdan wê fêrî tarîxa Tirkan nebin, tarîxa ku Tirkan çêkiriye. Zarokên Kurdan wê tarîxa xwe fêr bibin. Wê bi zimanê xwe matematîkê fêr bibin.
ev mafê Kurdan e. Di encama vê pêvajoya duyemîn de, qonaxa duyemîn de ev maf gelo wê were bi dest xistin, neyê bi dest xistin. Mereq ev e. Sancar diyar kir ku pêşketinên li Sûriyê jî hatine nîqaşkirin. Abdullah Öcalan berê gotibû pêşniyaza wî ya çareseriya ji bo Sûriyê entegrasyona demokratîk e, te qes kir ku tevî nakokiyan jî pêvajoya di navbera her du welatan de bihevran e. Tevî nakokiyan jî pêvajoyên erê bahsa pêşketinê li Sûriyê çawa kiriye, dibe Abdullah Öcalan di hevdîtina hevdê çilê de diyar kir ku divê teqez pevçûn werin rawestandin. Pirsgirêk bi rêya müzakereyê werin çareserkirin. Eger êriş zêde bibin, bi taybetî eger pevçûn ber bi rojhilatê firavtê ve biçin, hemî çûk, ev dikare bibe sedema wendahiyên girîng ên jiyanê û bibe sedema bêîstiqrariyê, erê hemî çêbû. Bêîstiqrarî jî çêbû, wendahiyên girîng jî çêbûn. Bi hezara însanê me di destê wan çeteyan dane heye jî, çeteyên dewleta Tirkiyeyê ne. Niha hêdî zelal dibe hevalna. Yani yê ku êrişê ser Rojavayê kiriye, bi giranî dewleta Tirkiyeyê ye. Aniha bi hêzên Colanî Heteşê re diyalogekî heye. Vê derê di encamê de derket ku ê ku serî însana jê dikin, ê ku êriş dikin bi temamî çeteyên dewleta Tirkiyeyê ne. Ê ku dor li Kobanî girtine jî aniha çeteyên dewleta Tirkiyeyê ne. Kontrola wan jî di destê Hakan Fidan û Tayyip Erdogan de ye. Kontrola van çeteyan. Hakan Fidan dibêje me tiştek ku li Sûriyê kiriye niha em ê li Iraqê bikin. û Hakan Fidan jî di kontrola Tayyip Erdogan de ye. Yani vaya zelal e. Sancar wekî din çi dibêje? Dibe Abdullah Öcalan gotiya rêya tekane diyalog e, dibe siyaset were kirin. Wekî din herem wê ber bê Kendalê ve biçe. Sancar bi bîr xist ku Abdullah Öcalan di hevdîtina dudiyê kanûnê de berî êrişên li ser Helebê destnîşan kir ku îtîmala pevçûna çekdarî kêm e. Lê hêzên derveyî normê ew behsa hêzên dewleta Tirkiye dike, dikarin hewl bidin pêvajoyê sabote bikin û ev nirxandin kir. Ev hêz dikarin li Sûriyê tê kevin dewrê li ser asta herêmî texrîbatan çê bikin, armanca sereke ev pêvajoyên aştiyê ya ku didome asteng bikin. Ev hêzên derveyî normê ku em dibêjin îtirafên dewleta Tirkiye ne. Ez fehm nakim hêzên derveyî normê çi ne? Mesela dibe hêzên derveyî normê dikarin hewl bidin pêvajoyê sabote bikin. Niha Dewlet Bahçelî derket got ê ku li Sûriyê terör têk bir êriş kir dibe em bûn. Mekir dibe. İtiraf dike. Tayyip Erdogan dibe mekir. Hakan Fidan dibe mekir. Yaşar Güler dibe mekir. Wê demê li Tirkiye hêzên derveyî normê temamê rêveberên dewleta Tirkiye ne. Ama hêzên normê kî ne ez wî nizanim. Ez hêzên normê nabînim. Yani ihtimal heye hêzên derveyî normê êrişê ser Sûriyê bikin. Êrişê ser Rojava bikin dibêje. Yani ihtimala pevçûnê kêm e, lê hêzên derveyî normê dikarin hewl bidin pêvajoyê sabote bikin. Yani bi êrişa ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Rêveberên dewleta Tirkiye yani îcab nake merû veşîre. Yani hûn mîkrofonê dirêjê kîjan rêveberên dewleta Tirkiye bikin ew ê bêjin erê rast e. Tenê Özgür Özel got nekin. Hakikaten tenê Özgür Özel got. Rêveberên din ên CHP jî dengê xwe nekirin. Özgür Özel got nabe bi vî şeklî. Tiştî ku em ji bo Tirkan dixwazin, em ji bo Kurdên Sûriyê jî bixwazin. Ya. Sancar diyar kir ku Abdullah Öcalan peymana ku dehê adarê de li Sûriyê pêk hatibû, çarçoveya bingehîn ya müzakereyan dibî, wekî çarçoveya bingehîn ya müzakereyan dibîne, ev nêrên pirayedarên dewletê re jî parvekirine. Piştî şeşê çile ev hemî çû yani peymana dehê adarê êdî mena wî nema, êdî îcab nake min qise bike. Yani pir serûbin bû her tişt. Êdî însan hatin kuştin. Aniha însan esîrin. Serî însan hatiye jêkirin. Peymana dehê adarê jî mena xwe nema.
peymanên din çi bûne. 29 çile peymanekî çêbiye. Ew jî têda çi heye, têda çi tune ne zelal e. Ne zelal e. Yani tiştekî ku colanî erê bike jî roja din dewleta Tirkiye operasyon dike, zextê dide ser Şamê ji bo ku mafê ku daye Kurda jî ji nû ve bigire. Yani colanî bixwaze mafê Kurdan nas bike jî dewleta Tirkiye rê nade. Na. Bi şeklekî tehdit dike, belkî suîqasekî li hember colanî jî pêk bîne. Yani serê mer dewleta Tirkiyeyê hevan. Sancar anî ziman ku piştî şeşê çile fikarên ciddî derketine holê, aktorên cûr be cûr di vegerandina müzakereyan de rol lîstine. Öcalan anî ziman ku di nava van aktoran de yên ku rê li ber müzakereyan, rê li ber diyalogê vekirine, Mesûd Barzanî û Bafıl Talabanî bûne, destnîşan kir ku aktorê sereke yê rola wî di nîqaşên giştî de bi giranî bû hatibûn paşguhkirin. Abdullah Öcalan bû. Sancar diyar kir ku Öcalan bi hewldanên pêvajoyê jî ji serê Kendalê vegerandiye müzakereyê. Yani dibe em ser devê Kendalê bûn. Sancar teqez kir ku têgeha entegrasyonê ne tenê tê wateya yekbûnekê ji rêzê lê di aynî demê de tê naskirina hebûn û mafan jî. Divê encamên tekoşîna ku milletê Kurd li Rojava li gel civakê din daye di vê çarçovê de were nirxandin. Yani Mithat Sancar bi giranî fikrê xwe beyan dike. Mesela çûne 3 saatan bi Rêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanîne, naveroka hevdîtinê pir baweyekî vêkirî nabêje. Fikrê xwe dibêje. Yani ew jî balkêşe. Sancar got nûnerên Qesedê û milletê Kurd civakên din ên li Sûriyê li konferansa ewlehî ya Mûnihê tekiliyên cûr be cûr pêkanîne. Ev tekilî gelekî giringin. Vegera ser masê dikare wekî yek ji nîqaşên pêşîn ê beşdarbûna Kurd û Qesedê wekî aktoreke hevpar di pêşeroja Sûriyê de were şîrovekirin. Yani tevlîbûna her du aliyan ya vê konferansê nîşan dide ku ew dî li Sûriye şîrîngê hevin. Em nizanin hevan da. Em nizanin çil pêşiya Rojavayê Kurdistanê ye, aniha çavê me li ser Kobaniyê. Li Kobanî dorpêçekî pir ciddî heye, trajediyeke însanî heye, rezalet heye, şerma mirovahî heye. 30 rojin milletê me tî û birçîye bê av e bê elektrîke û vê yekê jî dewleta Tirkiye dike. Ji ber vê yekê aniha siber roja me neketiye garantiyê, li Rojava jî li Sûriyê jî tiştekî garantî tune ye. Dibe em şiyar bin wekî millet û em binêrin û em rê nedin ku dewleta Tirkiye wisa însanên me rezîl û riswa bike. Siperroja me tarî bike. Mesela eger aniha dorpêş ranebe, rewşa Kobanî pir zehmet e. Li ber çavê însanan çêdibe. Hevserokê Daireya Karûbarên Civakî û Ketkaran ya Kobanî, Rêzdar Ehmed Xocê daxive. Ehmed Xocê anî ziman ku Tirkiye baweyekî vêkirî naxwaze li Kobanî tekiliyên Qesedê û hikûmeta Şamê baş bibin. Binêrin. Ehmed Xocê pir vêkirî dibêje. Dewleta Tirkiye nahêle tekiliyê me û Şamê baş bibin. Eger dorpêş ranebe, wê rewşeke pir xirab û xeter derkeve holê. Saziyên navdewletî divê erkên xwe bînin cih. Dorpêça li ser Kobanî 29 roj li pê xwe heşt. Tevî di navbera Qesedê û hikûmeta Demkiya Şamê de peymanekî hate îmzêkirin jî danûstandin berdewam dikin jî, dorpêça li ser Kobanî nehatiye rakirin. Pêdiviyên bingehîn hene. Weke ceyran, av, xwarin, şîrê zarokan, sotemenî, derman, her wekî din. Ev li ser gel hatiye qedexekirin. Aniha tune li ber xilasbûnê ye. Dorpêça li ser Kobanî bi taybetî jî jiyana zarokan a jinan bi tevahî heyeta welatiyên wê derê xistiye nava xeteriyê. Ji bo rabûna dorpêça li ser Kobanî di navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê de danûstandin elbet hene, berdewam dikin lê kontrol temamî ne destê Şamê de ye.
herî dawî şandeyekê netewek bî jî serdana Kobanî kiriye lê tevî vê yekê qada navnetewî li dijî dorpêça li ser Kobanî bêdeng e. Çareseriyekê peyda nekirine. Hêva Sora Kurd beyan kir. Nexweşxane, dermanên hêyî têra nexweşiya welatiyan nakin li ber xilasbûnê ne. Bangekî acîl ya alîkariyê kir. Ehmed Xoce çi dibêje? Li Kobanî Ajansa Welatan pêra hevpeyvînekî pêkaniye Ehmed Xoce ew hevserokê desteya karûbarê civakiya Kobanî ye. Ehmed Xoce çi dibe? Piştî êrişan hejmareke mezin ya welatiyan ji Şêx Mexsûdê, Reqa, Tebqayê koçberê Kobaniyê bûn. Bi sedan gundên Kobanî welatî ji ber metirsiya çeteyan derbasî Kobaniyê bûne. Yani ji gundan derbasî nava bajêr bûne. Welatiyên koçber bûne niha di mizgeftan de li nexweşxaneyan li ciyê zarokan dimînin. Tevî serma seqem rewşa zivistanê jî welatî hewl didin li van deveran jiyana xwe bidomînin. Welatî gelek zehmetiyan dikişînin, gelek koçber jî li malên nişteciyan dimînin. Yani çûne cem xizmê xwe li Kobanî. Yani malên li Kobanî hene êdî ji her kesî re hatine vekirin. Rewşekê pir zehmet li Kobanî heye. Di carekî de elektrîk, xwarin gelek pêdiviyên jiyanî hatin qutkirin. Pêdiviya derman heye anha. Çend roj berê elektrîk hinekî hat lê pir kêm e. Têrê nake. Di berdewamiya axaftina xwe de Ehmed Xoce destnîşan kir tevê pêşketinan anha di navbera Qesedê hikûmeta demkî de hin liv û tevger hene, hin diyalog hene lêbelê çima dorpêça li ser Kobanî ranebî. Tekildarê Kobanî tu guhertînekî tune ye. Ji pêşketinê re jî tim astengî derdikevin. Hê jî nediyar e divê dorpêça li ser Kobanî de heqeten îradeya hikûmeta demkî ya Şamê heye yan tune ye. Hukmê îradeya Şamê çi qas heye mesela? Ev dorpêça li ser Kobanî sebeb Şam e yan dewleta Tirkiye? Komên çeteyê girêdayê hikûmeta demkî ya Sûriyê ji nêzê heftê gundên Kobanî hêvê nekişiyane. Ev çete girêdayî Şamê ne yan girêdayî dewleta Tirkiye ne? Navçeya Çelebî heye mesela. Bi tevahî niha dibin dagirkeriya dewleta Tirkiyê de ye. Ya ku naxwaze pêşketin pêk were dewleta Tirkiye ji bo wê jî her tim pirsgirêkan derdixin. Probleman derdixin. Kobanî aniha ji aliyê îdarî ve girêdayî parêzgeha Helebê ye. Dosyayê Helebê jî di destê dewleta Tirkiyê de ye. Ji ber vê yekê dewleta Tirk bawekî eşkere naxwaze tu pêşketin li Kobanî çê bibin. Yani sebebî wî ez bawer dikim niha baştir hate femkirin. Yani Kobanî girêdayê Helebê ye. Heleb jî di kontrola Tirkan de ye. Ji ber vê pêşketin çê nabin. Dorpêş didome. Netewên Yekbûyî jî serdana Kobanî kiriye. Li gel ku wan rewşa Kobanî bi wan re par vekiriye jî tu zext li ser hikûmeta demkî ya Sûriye nehatiye kirin, zext li dewleta Tirkiyê nehatiye kirin. Dibe hem xaça sor a cîhanê hat vêdirê, hem UNESCO serdana Kobanî kirin. Dasta mirovî de dibe em axivîn, danûstandinê me çêbûn. Ji aliyê siyasî ve me behsa tu tiştekî nekiriye. Tenê însanî. Em rewşê ji wan re dibêjin. Lê ew dibêjin em ji bo alîkariya mirovî hatine. Dibe ew ê xwarin bînin, alîkariyê bînin. Ji aliyê siyasî ve nikarin tiştekî bikin. Tu yani erka wan tune ye. Yani nikarin zextê li hikûmeta Şamê jî bikin. Dibe binêrin Ehmed Xoce şiyariyekê dike. Dibe eger dorpêç bi vî şeklî bidome wê li Kobanî di demên pêş me de xeteriyên pir mezin derkevin holê. Dema pêdiviyên jiyanî li ser bajarekî bên qutkirin ew bajar nikare bijî. Welatiyên dibe ê ku nexweşî wan hene. Milletê me ê nexweş in. Nexweşên gurçikê hene, ê şekir hene, ê kanserê hene.
ew nikarin anha bêne derman kirin. Hemîl ber mirinê ne. Rewşa wan di xeteriyê de ye. Eger dorpêş ranebe, wê rewşekê pir xirab xeter derkeve holê. Banga me dibe ji wan kesan re ye yek ku erkdar in, rêxistinên mafê mirovan, rêxistinên hiqûqî, ji kerema xwe re berpirsyariya xwe bînin cî. Ê ji aliyê siyasî ve jî ji qas destê wetê zextê bidin ser hikûmeta Tirkiye, hikûmeta Şamê êdî erk di destê wan kîjan de ye bînin cî. Yani hevalekî me jî ji Kobanî ji min re dengek şandibû eger ez bikaribim were parvekim pir baş e. Ecêb rewş e, ecêb. Ez hema dengê hevalê me li Kobanî jiyana wê derê çima dibe nizanim. ji bo Kobanê em bêjin ji xwe witerî dûrpêça xwe berdewam e. Me berê jî got laliyê Şêxler rojavayê bajarê Kobanê hinekî li hevkirin wa derdor û çêbiye. Hêzên asayîşê bi hevdûr re em bêjin parastinê dikin ji her du aliyan. Laliye başûrê Kobanê û rûçelatê Kobanê ji xwe rewş wek berê berdewam dike em bêjin. Wisa li hevkirin li wî alî neketiye meriyetê. Her alî li seytereyê xwe ne, li hewacizê xwe ne. Li aliyê din ev pirzgirêka mozotê li Kobanê rastî jî hinekî em bêjin êdî mezin biye, em bêjin çareserî care jê re nehatiye dîtin. Mesela dihat gotin ku her malbatek li Kobanê wê 25 lîtreya mazot bidin. 25 litre jî yani heger ku tu ji bo sûbeya malê bişixurênî têra du roj û nîv pir têra sê rojan e yani. Malbat heye bila pir li ber xwe bide em bêjin 5-6 roja dirêj bike. Ev yek kêm e bi rastî ji bo dûrpêça Kobanê û di rewşa herî de 25 litre mazot kêm e. Ev pirzgirêkê nexweşiyê li Kobanê pir belav bîne. Dît me berê jî daxuya kirin mesela ew ku ji berî berbaliyê Kobanê ve hat wisa te dibistana de hatim çêkirin, di vê zivistana dijwar de herî li ber nexweşiyên cûr bejûr vekir. Ji ber ku hem derman kêm bî hem jî ev nexweşî wekî vîrusekî wisa ket nav milet bi rastî jî heta dereceyeke zêde belav bîye. Milet pê ketiye. Ji ber kêmbîna dermanan li vê derê di wextê xwe de em bêjin midaxele ji rewşên wisa çareserkirina vê nexweşiyê re nehatin dîtin. Li aliyê din qala wê yekê tê kirin mesela em bêjin li ser asta herêmê wisa dem civîn di navbera hem rêveberiya xweser li kantona Kobanê hem jî rayedarên hikûmeta Demkira Şamê de çêdibin. Lê heta niha wisa encameke berbiçav xuya nake. Ji lew re yani gel heta vê deqê jî em dikarin bêjin wisa hem di berxwedana xwe de bi israre hem jî paş da gav avêtin ji vê rewşê nemimkün e. Ji ber wê yekê em dikarin hemû wisa bêjin di rewşa herî de rewşa Kobanê û herêma wê li gel gundewarên wê bi vî awayî ye. Baş e, gelek spas. Hevando dewleta Tirk niha jî şengal ji xwe re kiriye hedef. Di vê çarçovê de hem ji aliyê siyasî ve hem ji aliyê eskerî ve dikevin nava hereketê. Nêçîrvan Barzanî û Hakan Fîdan bi telefonê axivîn. Ez dibêjim qey navaroka axaftina wan bi giranî şengal bû. Yani ez wisa texmîn dikim. Di derbarê naverokê de tu daxuyanî nehate eşkrekirin lê Hakan Fîdan niha li ser navê dewleta Tirkiyê
berê xwedaye Şengalê. Duh li Enqerê mesela Hakan Fidan bi Wezîrê Parastinê yê Iraqê Sabit Ebasî re jî civiya. Xêr e. Berê ku êrişî Rojavayê Kurdistanê bikin aynı şeklî tevgeriyan. Niha serokaşîrên Şengalê ew li ser fotoğraf hûn dibînin li hember gefên dewleta Tirkiye peyam dan dixwazin êzîdî carekê din bê parastin bihêlin. Çiyayê Şengalê xeta me ya sor e dibêjin. Em ê li ber xwe bidin. Piştî daxuyaniyê Wezîrê Karê Derve ê dewleta Tirkiye Hakan Fidan li vû tevgera eskerî li derdora Şengalê zêde bîye behsa planên nû yên li dijî îradeya civaka êzîdî tê nekirin. Bi taybetî plan hewldanên li dijî rêveberiya Xweser û Şengalê û hêzên wê yên parastinê aniha di rojevê de ye. Di derbarê van gef metirsî gefên li ser Şengalê û civaka êzîdî de civînekî hate li darxistin doh li Şengalê serokaşîrên Şengalê li nava li hev kom bûn bi daxuyaniyekê diyar kir ku çiyayê Şengalê ne tenê axekî erdnîgarî ye. Ew ji bo êzidiyan sembola olî ye, sembola mirovî, dîrokî ye, pîroz ji bo wan. Çiyayê Şengalê ji bo wan xeta sor e. Kes nikare were bike wê derê. Niha hevserokê meclîsa Şengalê heye Naîf Şemo daxife dibe bi guhertinan li rojhata navîn re li heremê li Şengalê hem planên nû hene tên meşandin. Dixwazin civaka me ya êzidî bê parastin bihêlin. Dixwazin ciwanên êzidî yên di nava heştî şehbî de ji Şengalê dûr bixin. Li bajarên din yên Iraqê erkdar bikin. Li aliyê din bi destê dewleta Tirkiye hem kesên derdora Şengalê dixwazin yekîneyên parastina Şengalê ji hev belav bikin. Eger ev bi plan werin pêkanîn, eger ev plan werin bi cîhanîn, êdî civaka êzîdî bê hêzên parastinê dimîne. Ji ber wê jî pêwîst e em hemû serokeşîr kesiyetiyên Şengalê bibin xwedî helbest li dijî van êrişan derê bikevin. Daxuyaniyekê wan heye ewsa biçûk ez bi were parve bikim hevanno. Aniha bi qasî Rojavayê Kurdistanê êdî û dikarin bala xwe bidin ser Maxmûr û Şengalê. Ji vir û pêve dewleta Tirkiye bi berê xwe bide wê derê. Dibe herema me îro di qonaxekî gelekî hestiyar û çarenûsî de derbas dibe, bûyer guhertinên heyî metirsiyekê mezin li ser ewlehî û aramiya herêmê çêdikin. Çiyayê Şengalê dibe ji bo me pîroz e. Em teslîmê tu hêzekî nakin. Ew her dem dibe êzidiyan bi sed salan xwe ji fermanan ji qirkirinan parastiyê, Çiyayê Şengalê xeta me ya sor e, me xwest partiye Çiyayê Şengalê, her destdirêjiyekî yan jî hewldanekê ji bo guhertina rastiya çî bi darê zorê, wekî binpêkirina îradeya xelkê herêmê êrişekê li ser hebûn û nasnameya me tê dîtin. Ev yek wê bibe sedema têkçûna aştiya civakî û koçberbûnekê sivîlan. Em carekê din piştrast dikin ku em li ser xeta ewlehî, aramî û diyalogê ne. Em her cure leşkerîkirina nû yan jî şerên ku li ser axa me bêne ferskirin red dikin. Em bang li saziyên fermiyên hikûmeta federal, hikûmeta herêmî û hemû saziyên navnetewî dikin. Berpirsyariyên xwe yên ji bo parastina Şengalê bînin cih rê li ber alozî û koçberiyê bigirin. Ya Şengal dikare bi tena serê xwe bibe ciyekî wekî Vatikanê. Dikare xweser be jî. Êdî em binêrin ka çawa dibe hevandan. İsraîlê ji bo çekdanîna Hamasê dem diyar kir. Çi dibêje? Ji behsa 6 rojî tê kirin. Di nava 6 rojan de Hamasê çekdanî danî. Dananî wê çawa be? Hikûmeta İsraîlê ragihand ku wan ji bo Hamasê bi temamî ji bo çekan dayîne 6 roj diyar kirine. Sekreterê Kabîneya İsraîlê Yosî Fuş doh ji medya welatê xwe re axivî beyan kir ku ev dem dibe ku roja pêşemiyê dest pê bike, aynê rojî civîna yekem ya lijneya aştî ye li Washingtonê dest pê dike.
Tê plankirin ku civîna yekem ya lijneyê aştî roja pêşemê li Washingtonê were lidarxistin. Endamên vê lijnê ji aliyê Donald Trump ve hatine diyarkirin. Nûnerên 20 welatan beşdar dibin. Pêkanîna lijnê bi biryara Konseyê Ewlehiyê ya Netewên Yekbî hatiye pesendkirin. Tê gotin ku ev gav beşek ji plana rêveberiya Trump ya ji bo dawîanîna şerê Xezayê ye, çekdanîna Hamasê ye. Rêveberiya Amerîkayê daxwaza 6 rojan kiriye. İsrail rêziyê li vê daxwazê digire. Yani ev pêşniyaza 6 rojan ji Amerîkayê hatiye. Di vê heyamê de divê Hamas di nava 6 rojan de hemî çekî xwe dayîne. Di vê wextê ku çekî xwe danî, di vê wê demê em ê encamê binirxînin. Rewşekê bi vî şeklî heye. Yani Donald Trump dibêje İran naxwaze şer bike. Gotine ecêb ecêb dibêje. İran çima bixwaze şer bike? Gera duyem ya danûstandinên nukleerî ên rast yên di navbera Amerîka û Îranê de bi navbênkariya Omanê dest pê kir hevan no? Ez hinekî agahî bidim we li ser vê mijarê. Ez ê hinek peyamê we bixwînim îro. Yani haya min jî heye. Pir zû vaye. Min peyamê we nexwendine, ez bi we re neketime diyalogê. Yani haya min jî heye. Ez anal peyamê we dinêrim. Ya Emîn Kutlar mamamose Tulvan deranî rewşa te çi bû? Doh min firq kir ku peyamekî te hatiye. Ya li Swîsrê aniha hemî penaberan red dike. Yani nebêjim hemî ama bi giranî penaberan red dike. Rewşa hin hevalên me pir hesas bûn. Lê Swîsrê çima wisa te digere nizanim. Almanya çi weye gelo? Almanya jî penaberan red dike gelo? Donald Trump benim ser ekranê hinek li tîpayî binêrin. Ya ez anal peyamê we dinêrim. Tiştekî wisa awarte ku tune mala te ava şer ya azadî ji bo tevahiya girtiyan tu însanekî me divê ji ber Kurd û kurdiyetiya xwe li Tirkiye neyêgirtin. Li tu deverekî cîhanî. Ew pêvajo divê êdî bi dawî bibe. Kurdbûn, kurdiyetî, tekoşîna ji bo Kurdan divê êdî nebe sûç. Mesele ew e. Bi vê pêvajoya aştiyê re em hêvî dikin ku yek ji tiştek ku pêk were ew e. Ka tu çi dibêjî mamoste hêzên derve normê? Erê. Li peyamê we dinêrim. Hineka dikarim dayînim ser ekranê, hineka nikarim dayînim ser ekranê. Ka ez vê nûçeyê ji we re bixwînim hevan min. Xwedê mezin e.
Serokê Amerîkayê Donald Trump şiyariyê dide Tehranê ku alternatîfa peymana lêdana leşkerî ye. Yani eger peyman çênebe, diyalog pêş nekeve, ew ê ji aliyê eskerî ve bikeve nava hereketê. Lê di aynî demê de geşbîne ku İran vê carê bikeve bin mercên Amerîkayê. Li pişt deriyên girtî berê guftûgoyan ji peyamên siyasî ber bi detayên teknîkî ve diçe. Şandeya İranê bi seroketiya Wezîrê Karê Derve Abbas Araghçî bi amadebûna pisporên nuklerî, şêwirmendên yasayî, pisporên aborî aniha hatine Cenevre li wê derê kom dibin. Ev jî nişaneya wê yekî ye ku Tehran li pê danûstandineke rêxistin kiriye. Araghçî bi rêveberê Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomî Rafael Grossi re ceviya. Ew civîn gelekî giring bû. Ji ber ku ji bo zelalkirina asteya dewlemendkirina uranyumê ji alî Îranê ve zextekê heye. Di vê civînê de jî ev zext wê were ziman. Tehran dibêje ev civînê ku aniha em çê dikin li Cenevrê temamkirina guftûgoyên nerasterast ên berê ne. Beriya niha jî bi mazûvaniya Omanê hatibûn kirin, li wê derê çêbûbûn, aniha jî li Cenevrê berdewam dikin. Ev jî nû ye, tiştekî nû ye li Cenevrê. Yani Donald Trump dibêje baweriya wî heye ku di dawiyê de İran were ser xeta peymanê. Yani ji şer bireve. Yani dibe ku êrişekî eskerî çê nebe. Ka em binirin encama civînên Cenevrê wê çawa bihevano? Ev civînên bi Cenevrê eger bi ser bikevin, êdî Amerîka, İsraîl êrişî İranî nakin. Baş e. Êdî hûn jî li gorî tecrübê xwe tev bigerin. Hevan ez xatir ji we dixwazim ji bîr nekin ji kerema xwe re vê êvarê saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê, saet 23 li gorî saeta Kurdistanê, rojnamevan Faysal Dağlı mîvanê min e. Em ê behsa gelek mijaran bikin. Plan û projeya dewleta Tirkî li ser Şengalê li ser Başûrê Kurdistanê, plana dewleta Tirkî li ser Rojava, ka em binerin çil bendameyê ye. Xatirê we silav reis.